Navê min Zêne Bekir Mistefa ye û dayika min jî navê xwe Eyşe Amed Mistefa ye. Û paşê rebî ez gundê Kirebî me dinê, milkê me hebû, erdê me hebû. Bavkê min jî ket sikê, em da ketin mîdanek bezê û ez bajarê Erfînê me. Erfînê Em do ketin mîdanek bezê. Mîdanek bezê ez mezin bîm, hevalê me hebîm, bavkê me bû der hil tê nav cercer re dikita ez xwe re ser cercer re dûrê re digerîm. Ê birayê min jî yekî bi tenê bû û em çar xak bûn. Birakî min î bi tenê hebû. Bavkê min qîmîş nedibî pî kar bikirana. Navê wî jî Mistefa bû. Ê ji te re hil de mehana ew dikir Dêka min digot te xêr e, bavkê me re digot bi li min stû nabe car car e zên dere car car e. Em qîmîş nabin. Û birê min mezin bû wekî gotî em li mîdanek mezin mezin bûn, em bi hevalê xwe re mezin bûn. Hevalên min jî pir bûn, dihatin em bi şevê dilîstin. Heta nîv şev em bi çavşirdûnekê dilîstin, em bi lingê dilîstin, me çêrok hewl didan ji hev din re gîhana. Û hevalên min jî em her kesek çîn qismetkî xwe li welatkî ketin. Me paşê şîn ve hevdi dî jî. Emrê min ez çêl û çora de xwe diya da min dinê. Sala xelê de. Sala xelê ez bî me. Ê hewldana her hal 85 salî me ez niha. 85 salî me. 85 me ez. Û de mezink bî jî bavkê min wala cûtkar bî jî yanî emelî bî jî di rêka sikê de bî jî. Paşê jî derket bî cotkar. Erda jin bîstan diçandin, em diçîn nav ji xwe re, em digerîn, em çarçer digerîn.